Citizenship? We don't have. You don't have citizenship. Where are you from? Israel? No, no, it's the Palestinian territory. Yes, it is occupied for 40 years. In the United States. Mama? Pirsa berbaz Rojdelê Amerîka welatek balkêş û xweş e. Nivîskar û rêveber Cherien Davis dibêjît fîlm li ser bingehê tecrübê rojên destpêkê yên şerê Kendavê sala 1991 ye. Demê ew 14 salê bû, dayik û bavên wê yên xelkê Orşelîm Qudsa Felestînê çendên salan berî hingî berev rojavaya navîna Amerîka mişext dibin. Berî şerî Deniz bab û dayik û xwişka mezintir pêtir jiyanek Amerîkî asayî hebûne. Bab doktorek serkeftî bûye lê hemî tişt bi dest pê bû şerî guhorî. I'm an Arab. Don't blow the place up. Basically, Gelek ji wan tiştên li nav filmê çêdibin bi rastî tiştên ku li sala 1991 hatine serê me. Bavê min doktor bû û gelek nesaxin hatim cem wî êdî nedihatin ji ber ku xelkê nedixwest biçin li ba doktorekî Ereb û gefên kuştinê bû me dihatin kirin wek ku nav film wî da. Û ya bi rastî hatin serê me hîn xirabtir bû. Polîsên nihênî hatin dibistana min deve kulîn li ser gotinekê bikin ku xwişka min ya 17 salî gef kiribûn serokî bikujît. Davis dibêjî tecrübeya vê wekû Amerîkiyek Ereb di nav şerê yekemê Kendavê de ew dine da karekî biket bo guherîna nav û sîmayê Ereban li Amerîka. Wê biryar da ku fîlm dê bibe baştirîn rêk bigehîte keltûrên cur bi cur û bigehîte xelkê. Di Septembra 2001 ew çû New Yorkê bo destpêkirina xwendina warê fîlm çêkirinê. And then 10 years later, I actually found myself in New York days before. Ez li New York bûm çend roja piştî 11 Îlonê. Ew ne ji mêje bû ez çûbûm ji bo zanîngeha Kolombiyaya filmî û bîra min kete ser wan bûyerên bi serê malbata min hatîn. Min li New York jî ev tişte dît. Min gelek tişt dixwendin li ser çîrokên Amerîkiyên ji Rojhilata Navîn yan Amerîkiyên ku rengê xelkê Rojhilata Navîn didan yên dibûne armanc û bo tiştên nerewa hatine gunehbar kirin. Û min hizir kir demê hindê ye em jî çîroka xwe ya koçberiyê bînîn ziman. Çîrokek li ser kesên ku bi xewna Amerîkî hatin vê derê, lê ji ber rewşa siyasî bi tiştên cuda rûbirû dimînin. Something different, partially because of the political climate. Lê belê fîlma Amerîka pala xwe nade siyasetan yan olî ew sengê dikete ser bilindî û nizmiya di jiyana dayikek Filistînî û kurê wê de. Demê ew dixwazin jiyanekî nû di welatek nû de û di wextekê herî zehmet de dest pê bikin. Davis dibêjît ku zêdetir li dramayek giran wê xwest sengê bikete ser buarê xweşî û heneka nav çîrokekê ku hemî kes ji her cihekê bin bikarin pêwendiyê pê we girêdan. The Arab American community. Em wekû civata Amerîkiyên Ereb em pê hesên ku bi rastî fêtivî bû em qala çîrokên xwe bikin. Çunkî em bi xeletî hatine nîşandan û bi dîtina me dem hatiye. Di nav Festîvala Fîlma Sundance sala 2009 de fîlma Amerîka bûye cîhanî û her wiha li Festîvala Fîlma Cannes 2009 jî hate nimayişkirin û ji bo nivîskar û rêvebera fîlmê Govara Variety wekû weşana herî girîng a pîşesaziya wî warî li Amerîka ew wekû yek ji 10 derhênerê serkeft li sala 2009 daye nasandin. Di nav salên bê de wekû xuya Cherien Davis dê gelek derfet hebin ku gelek çîrokan vegêrît. Ew raporte ji pişka Kurdî dengê Amerîka ve tête belavkirin.